Weke diyar krîza darayî di gelek biyavan de karvedanên xwe hebûyne. Li çaksaziya sinêlan û jinan li Dihukê jî zêdetirîn cûrên tawanan li ser dizî û xasxazûkiyê hatine tomarkirin. Bi awayekî ku hijmara zîndanîkiriyan bi rêja 17 ji sedê zêde bûye di navbera sala 2015 û 2016 de. Derûnnas jî sedeman bo krîza darayî vedigerînin. Amara evro dadgeh dadgehkiriyê Sinile 57 dadgehkirî me hene. Dadgehkiriyê afret 33 me hene. Ragirtiyê Sinile 58 me hene. 2016 17 sedê ragirtî dadgehkirî pitir lê hatî. Boraptir van Sinile evê tine di nava çaksazî de sera diziyê xwazxwazûkîne û herwesa herwesa sera diziyê jî her du boraptir sera diziyê ne û xwazxwazûkî her duka em bînîn ev sinêle marad binê tûj dibinê. Egerê va jî vedigerî teve bo vê qeyrana nike va em tê re derbas bîne. Li ser astê Herêma Kurdistanê 3260 girtî hene. Lê bi ciyawaz digel çaksaziya sinêlan û jinan li Dihukê tawana serekî kuştin bû dîv da dizî bûye. Rêveberê Giştiyê Çaksaziya Sinêlan û Jinan jî dibêje, di îsal da lêborîna giştî jî di bernameyê wan danîne ji sedema nerîniştina Perlemanê Kurdistanê. Lêborîna giştî pêwîstî bi qanûnî taybet heye be lêbordîna giştî qanûnî jî divê perleman dayî bine çunke teşrî e. Li ber ewe lêbordîna giştî hîç li bername daniye û hîç qiseşî li ser nekirawe. Pêştir hebû pêş ewê ka perleman li kar bikeve belam êsta hîç dengekî çi niye. Qeyrana darayî ne bi tenê lîv lê amara zîndanîkiriyan di çaksaziya sinêle û jinan li Dihukê bilind kir. Belkî corên tawanê jî yên ku hatine kirin her li bin sîbera qeyrana darayî bûn. Dilşad Hîmo, NRT, Dihuk.